Evroke em rabûne bi heweka darçandinê li rêveberiya me ya çaksaziya Afret û Sinêla li Duhokê ku dibine 500 dar hatine çandin li nava çaksaziyê û dewrûberê çaksaziyê. Helwesta spasiya rêveberiya daristan û pawanê dikin ku Harîkariya me kirî ku em bişên van dara biçîn nava çaksaziyê de û em gelek spasiya hewhemiya dikin û destxweşiyê dadgehkiriyê di nava çaksaziyê dikim ku rabûyne bi çêkirina çendîn lewha û şûlê destî ku di nava çaksaziyê de me ev dadgehkiriyê li layê me vehewandî mijîlî karê destî ne û her wesal dîf babetê Cûra cûr ku em bernamcê cûra cûr ê dihen ku li goreyê wê bernamcê em wana çaksaz dikin. Yekî ji wan ew e ku radibin bi şûlê destî û herwesa dewratê bahsê nefsî û îctîmaî ku berdewam em li nava çaksaziyê dideyne wana ku do bi hindê çaksaz bin û careka dî bizivirine nav kes û karê xwe de û nav mictemeyê û xizmeta mictemeyê me bikin.